Xêrna we hemû ka dikim. Dibe ser wefata sekreterê partî Nezîr Mistefa. Em ê pêwîst ketî rawestin li ser ciyanê şehîdê pakrewanê Kurd û Kurdistanê û şehîdê şehîda Serok Mela Mistefa Barzanî. Spas. Na hûn û gotina sekretêr Mihemed Smaîl ser vê roja. Hatin bûyereke giring e û rojeke giring e oxirkirina kesayetiyekî navdar, kesayetiyekî kurdî welatparêz, binemaleke welatparêz, sekreterê berê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya Mamosta Mihemed Nezîr Mistefa gi jiyana wî û berhemê wî û xebata wî em tev de jiyanê em qewetê jê distînin. Xwe nexasim va rojê tengavê ku miletê me tê de, miletê Sûrî bi giştî tê de, zerfê siyasî Sûriya tê de, em mifayê jiyana xebatkera û welatparêza wan xelkên mebdeî bûn. Ku her gotinê wa tê bîra me yan xebata wa yan sebir û tehemulî û tundûtîjiya ku tehemul kirin di zindana de qurbaniya baştirîn rojê di emrê xwe di zindanê rijêmê de derbas kirine. Her Saz Nezîr wekû kesayetek cihekî wî taybet di civata Kurdî de hebû, wekû kesayetekî îçtîmaî. Wekû kesayetekî siyasî roleke wî giring hebû. Sekreterê partîkî herî herî bingeh û herî dilsoz derbarî xak û niştîmana miletê Kurd de. Her wisa cihekî wî di nav opozisyona Sûrî de hebû. Cihekî wî di nav Karê muhamiyê de eger ew berhemê didikir merceek bû ji muhamiya re. Hemî sîfatê qenc zêdetirî wilo ji binemaleke welatparêz, binemaleke ku qonax be qonax dehên sala de xebat û tengavî û zehmetî nehatine çemandin ji bo xatirê heqê miletê Kurd, ji bo xatirê hizirê netewî, ji bo xatirê mebadeyê qiyemê însaniyetê û kurdayetiyê wî xebat kiriye. Ev xelkê wilo wê bimînin sax di emrê me de, bimînin sax di wijdanê miletê me de, wê bimînin sax di pilê dîroka miletê Kurd de. Dimînin estêrê geş di ezmanê Kurdistanê de. Heta miletê me heye, heta xort heye mifayê ji bo xebata wan werdigirin. Îro em li vê dê amade ne û tekîd dikin ser em ne qîmetkî didinê zêdetirî. Em qîmetkî didin xwe û rêbaza xwe û hizba xwe em karibin kesayetî wilo teqdîr bikin. Rêzgirtinên wan bikin, xebata wan bişopînin, berhemê wan bişopînin û exlaq û sinçiyê wan jî bi kar bînin nav miletê xwe de, nav civata xwe de, nav tenzîmatê xwe de, hemî şêwazê xebata xwe de qonax bi qonax, merhele merhele ew tiştê ku tên pêşiya me. Rojane zehmetî û tund û tîjî tê pêşiya we hemiyan, pêşiya me teva. Em sebr û tehemulê dikişînin, em xebatê dikişînin ji nûnera ji rêbaza va xebatkera va nimûna va lehengê hey. Ku ketine dîroka kurdî tiştekî baş e, dîroka me zengîn e bi van lehengê hêja ku em karibin mifayê ji jiyana wan bibînin, ji xebata wan bibînin, ji berhemê wan bibînin. Ji me re dibin em xwe şagirtî dibînin medresa wan de, qutabxaneya wan de. Em û wî û tev de em şagirtî qutabxana mezin a kurdayetî ne, medresa Barzaniyê Nemir, xebatê û tedhiyê û berdewamiyê.